Bijî û her. Zeman Kes nerê Kurdin mirin Kes nerê Kurdin mirin Kurd jî nerê Kurdin mirin Kes nerê Kurdin mirin Kurd jî mirin. Çiqas em wesf û pesnê şehîda bidin, çiqas em axaftinê li ser şehîda bikin, em heta sibê helwestê xwe bi gotina li ser şehîda bêjin em nikar heqê şehîda bidin. Înceq em şopdarê rêya şehîda wen. Înceq em xwedî şehîdê xwe xwedî derkevin. Em li derdora şehîdê xwe kom bibin hingê em ê bikarin hinek heqê şehîda bidin. Hevalên hêja, miletên ku tekoşîna azadiyê dikin, helbeten wê temenê azadiyê şehadet hebe. Di dîrokê de heta niha dewletekî mîna Cezairê tê navkirin bi dayika melyon şehîdî. Ji bo ku azadiya xwe misoger bikin û azad û rumet jiyan bikin, melyon şehîd dan û di dîrokê de bû tarîx. Koban bi berxwedaniyê û lehengiyê û bi qehremaniya şehîda bû dîrok. Ji bo wê jî Tevgera Azadî bi şehîdan dest pê kir, bi şehîdan serkeftinê jî wê misoger bike.